Kurdistan bi zilm û zordariya dagirkeran re rû bi rû hate hiştin. Lê bi cewherê xwe yê rasteqîn ve li hemberî dagirkeriyê bû sembola berxwedaniyê. Gelek lehengan li ser vê axê çavên xwe vekirine. Heqîqetê weke rojê li ser vê erdnîgariyê şewq veda. Wê şewqa heqîqetê her dem dilên qerisî germ bike da ku bigihêjin wateya jiyanê. Hevrê Vejîn li bajarê Helebê di nava malbateke welatparêz de mezin dibe. Ev çavên ku li ser vê erdnîgariyê vedibe û rastiya welatê xwe dibîne, bi dengbêjiyan vê heqîqetê tîne ziman. Hevrê Vejîn jî yek ji wan hevrêyan e ku weke navê xwe vejîneke nû geriya û di sala 2016 de tevlî nava refên YPJ'ê bû. Rastiya ku li Kurdistanê dihate jiyîn her roja ku derbas dibû ji hevrê Vejîn re dibû sedemên lêgerînê. Hevrê Vejîn li ber çavên xwe berxwedaniyek dîrokî dîtibû. Berxwedaniya dîroka Şêx Meqsûd bû. Hevrê Vejîn bi rihê vê berxwedaniyê ve di nava refên têkoşînê de meşiya. Her gava xwe ya di rêka azadiyê de bi kelecaneke mezin avêt. Hevrê Vejîn bi hezkirineke mezin jiyana azad hembêz kir. Di temenê xwe yê ciwan de têkoşînek xurt da meşandin û bû hevrêyeke dilsoz ya Rêber Apo. Hevrê Vejîn di nava berxwedaniya 52 rojan ya li hemberî dewleta Tirk de bi şerê xwe û sekna xwe ya dilsoz bû lehengek. Şervanên YPJ'ê ew kes in ku ji bo azadiyê can didin, ew kes in ku heta dawiyê li ber xwe didin û ew kes in ku dibin dilsoz û dildarê welatê xwe. Hevrê Vejîn jî li ser vê felsefe û birdoziyê jiyan kir û di sala 2018 de tevlî karwanên nemiran bû. Di hemû serdeman de kesên ku ji bo heq û edaleta civakê şer kirine û canê xwe feda kirine weke leheng hatine bibîranîn. Ji ber wê jî civakan sond xwarine ku wan lehengan tu carî ji bîr nekin. Wê bi hezaran ciwan bibin şopdarên vejînan. Bi çi rengê, bi çi rêkê gula bidim dest zîlanê. Bi çi rengê, bi çi rêkê Gula bidim dest zîlanê. Parisvana roja min, roja min, mizgîna buhara min. Parisvana roja min, mizgîna buhara min. Zîlan, Zîlan, roniya reşka çavê min.